Xêrhatina we dikim. Bi rastî jî ev heftiyek derbas bû bê navber ji saet dehê sibeh heta dehê êvara hem panel, semîner, hem kargeh û heman demê de temaşekirina fîlm, kurtefîlm, belgefîlm bi rastî jî yanî hejmarekî pir baş jî tevlîbûnekî zêde çêbû ji bo me ciyê kêfxweşiyê ye. Em îsal dibînin ku balkişandinek zêdetir çêbû ji aliyê sînemayê jî tê wata ku em gavên baş davêjin. Spas ji bo we, ji bo hatina we û ji bo hebûna we. Xelata xelata me ji bo rêzebelgefîlma Vejîna Kurd. Ev xelat diçê fîlmê bi hev re navê fîlmê? Softex. Softex yê derhîner. Nawaz Deş. Pîroz be. Ev xelat diçê fîlmê bi navê. Rob Walker Memories. Ev xelat ji bo fîlmê bi hev re yek, du, sê, Hêvî. Derhînerê fîlma Hêvî me ji Amedê silav dişim îro hemû re. Ez gelek kêfxweş bûm û gelek bi kelecan fîlma me Hêvî li Festîvala Rojava ya nîşan da. Rojava ji bona min cihekî taybet e. Ez lê bawer im pêşerojê de di dinyayê de festîvalekî gelek mezin bibe û ji bona vê xelatê jî jûrî re û xebatkarê Festîvala Rojavayê re spas dikim. Spas dikim ew hevalên ku ev festîval amade dikine 5 sal e dewam dike û hevalên ku li Rojava xebata sînemayê dimeşînin. Bila bizanin bi rastî ew karekî gelek pîroz e û xuya ye û hêvî jî dikim ku. 24 saet nerazan westandin ji bo rojane fîlmarê temaşekirin yek ji ber perdê heval nîrû bû. Spas pîroz be. Spas bo te re. Îro ev fîlmê Serekaniyê xelate girt û rastî ew xelate jî bû hemû mîlat Serekaniyê hemû penaberê ew kes Serekaniyê jiyan kiriye û niha nikare li wir jiyan bikî. Ji bo me kêfxwesiyê pir mesîne xetîne ji bo ev festîvalê te festîvalê û ew girtîna ew xelatê wek tiştek pir pîroz be û tiştek pir girîng e û tiştek kêfxwesiyê pir mesîne vîkî ji bo me. Ez ji Îspanya hatiye me. Senaryo yekemîn metraj dirêj senaryo bi navê Binxet ê ku min nivisandiye wergirt. Ez karim spasiya xwe bêjim bi rastî yek yek kesê ku beşdarî festîvalê bûn û tê kar kirin xebat kirin ez wa yek yek silav silav dikim. Der wê festîval baş bû bi demek ji xwe hazirtî jêr de hat kirin. Ev heft rojê ketibû li bû tevgerê. Xweş bû, mêvanê me hebûn, heyecan bû, coş bû. Me gelek filmê baş jî temaşe kirin, karim vê bêjim.